Di jiyanê de ji bo mirov bibe xwe ziman gelekî girîng e. Yanî ji girîngtî jî wêdetir e. Belkî vê dawiyê em zêde girîngtiyê nadinê yan jî teknolojî pêş ketiye îşte dema tu pê tûşê telefonê dikî li wê dê dizîvire dibêje aranıyor an jî çalıyor. Ew mejî te de jî bi cih dibe. Ê bêguman zeîftiyên me wî alî de hene. Wextê bi gota lê digerê an lê dide filan hingê zarokê me jî wisa fêm kiribîna. Ema ya girîng ne ev e. Ya girîng em taybet ev sempozîsyonek ya jineolojiyê ye, ya jina ye. Dayikê çawa zarokê xwe bi bîrek yanî bi gotinê xwe, bi gotinê xwe yê rastî yê kurdî dagirin, bêguman bi gotinên spehî dagirin û piştre jî ew gotinê bibin qada zîhniyeta wî kesî. Yanî ji xwe biyanî dibe. Mesela xwetî çi ye? Mesela me vê dawiyê ser zimanê kurdî lêkolînek kir, tiştek ecêb me peyda kirin. Mesela çi dibêje? Dibêje ev tiştekî pir ecêb e. Yanî di qada fîlolojiyê de tiştek wisa nîne. Yanî fîlolojî heta niha hatî ne ji îngilîzî bigire heta tirkî û heta erebî tiştek wisa nîne. Tenê ev aydê zimanê me ye. Ev aydê spehîtayiya me ye. Aydê kûratiya me ye. Heta niha digotin ya zimanê kurdî pir dewlemend e, pir mezin e, pir enza çi ye ama çima? Îşte me çimatiya wê peyda kir. Çimatiya wê jî yekser girêdayî jinê ye. Ev zimanekî yê jina ye. Mesela me lêkolîn kir ne hevok, şey, ne pêvek, ne tîp, ne gotinek mêr di zimanê kurdî de pênasa bike nîne. Hemî jin in. Mesela em e got xe ax e, we war e, xwe komkirin we encam e xwe. Cewher, karakter, kes, xwetî. Yanî kesê ji beriya niha bi hezara sala, bi sedhezara sala dapîrê me gotine, dapîrên me yên sitî gotine, yê xwedawend gotine. Ew kesê ax û warê wa tine be xwetiya wa nîne. Nabin xwebîn. Yanî ji bo tu bikaribî bibî xwe lazim e ax û warê kiyê tê tu li ser jiyan dibî hebe. Heke ev tine be tu nikaribî bibî xwe. Wê demê tê bibî çi? Wê demê tu bibî tê bibî yê xweyê te hebin. Tê ne xwe bî, tê xweyê xweyî bî. Yanî îşte niha Ereb xweyê vê dê ne, Tirk xweyê nizam bakurê Kurdistanê ne, Farsî xweyê rojhilatê Kurdistanê ne, em ne xwe ne.